Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve emma men xafe meqama rabbîhî ve nehen nefse anil hewa fe innel cennete hiyel me'wa. Sedekallahul azîm. Ew kesê ku ji Xuda bitirsihê û li gorî hewa nefsa xwe jî neçê cihê wî cennet e. Yanî însanekî ku ji Xuda bitirsihê, emrê Xuda bi cih bênê, xwe ji heramiya dûr bigirê, ji bona ku ji Xuda ditirsihê bêemriya Xuda nakê û men'a nefsa xwe jî ji hewa wê dikê, li gorî hewa nefsa xwe jî naçê, yanî nefsa wî em bêjin heramiyê bixwazê wê heramiyê nakê. Nefsa wî nexwazê ku taet bike û ew taet bike, yanî emrê Xuda bi cih bênê û xwe ji heramiya dûr bigirê, ev însan cihê wî cennet e. Pêxember aleyhî selatu weselam jî wiha gotiye, Ew însanê ku bibe kefîlê zimanê xwe û bibe kefîlê ewretê xwe namûsa xwe, ez jî dibime kefîl jê re bi cenetê. Yanî însanekî bi zimanê xwe vira neke, îftîra neke, bêbextiya neke, sebê neke, şehdezûriyê neke, xeberdanê fehş neke, yanî guhdarê zimanê xwe be. Û însanekî ku namûsa xwe jî muhafeze bike, bibe kefîl ku yê zimanê xwe jî muhafeze ke û bibe kefîl ku ewretê xwe jî muhafeze ke, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ez jî dibime kefîl jê re ku yê çê cenetê. Gelê misilmanan! Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Wextê ku pîrekê li li mêjê xwe kirin, pênc wext li mêjê xwe kirin, pîreke li mêjker e û meha xwe rojiyê jî rojî girt, rojiya xwe jî digirê û namûsa xwe jî muhafeze kir a bi namûs e jî û biya zilamê xwe jî dikê di îtaa zilamê xwe de jî bê, yê jê re were gotin bikeve cennetê de Tu di kûjan derî re bixwazê di wî derî re here cenetê. Gelê misilmana, Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Heft qismê însana hena, roja qiyametê yê di bin siha erşê Xuda de bin, ku ji siha erşê Xuda pê ve sih tune ye wê rojê. Yek jê. Îmamê Adil, yetkîliyê edaletlî yê di bin seha erşê Xuda de bê. Yek jê ew gêncê ku di îbadetê Rebbê xwe de mezin bûwa, yê di bin seha erşê Xuda de bê. Ew zilamê ku qelbê wî bi camiya ve ya, yê di bin seha erşê Xuda de bê. Ew her du zilamê ku ji bona Xuda ji hevdu hez kirina, ji bona Xuda hatine cem hevdu û ji bona Xuda ji hevdu veqetane yê di bin seha erşê Xuda de bin. Ew zilamê ku pîreke xweşik, pîreke ji maleke mezin û dawê lê bike ew jî bêje ez ji Xuda ditirsihim heramiyê neke yê di bin seha erşê Xuda de bê. Ew zilamê ku sedeqe da, sedeqa xwe bi dizî didê, ne ji bo riyayê didê, ne ji bo gosterişê didê, heta ku çepê wî nizanê ku rastê wî çi daya, ew jî yê di bin siha erşê Xuda de bê. Û ew zilamê ku. Zikrê Xuda kir, Xuda anî bîra xwe bi tenê û hêstir ji çavê wî hatin, evan insana yê di bin siha erşê Xuda de bin. Xuda Azze we Celle me û we tevveka roja qiyametê bêxê bin siha erşê xwe de, wê roja ku sih nînin ji siha erşê Xuda pê ve. Û Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me û di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.